Ser şeref û namûsa xwe. Ser şeref û namûsa xwe. Sûnd dixwim. Sûnd dixwim. Sûnd dixwim. Sûnd dixwim. Sûnd dixwim. Sûnd dixwim. Li ser navê Akademiya Şehîd Xebat wekî yekê ji rêveberiya wê me dest bi dewreyeke nû li ser navê Şehîd Demhat me kir. Bi qasî sê 23 endamê nû tev li perwerdê bûn. Niha me merasîmê wan jî çêkir, sûnda xwe jî xwarin. Wekî dîtir em ê dest bi perwerda bikin, perwerdeyê îdeolojîk, siyasî, exlaqî, civakî, eskerî, piranî jî em ê li ser aliyê leşkerî bisekinin. Di aliyê leşkerî de li ser parastina rewa, li ser şerê taybet, li ser hemû enwayê sîlaha em ê perwerda bibînin, em ê meşa bikin, em ê meşê leşkerî bikin, em ê di aliyê kemîna dewriya van aliyana de em ê giranî bidin ser endama. Ê belkî her demekê em perwerdê wiha li gorî pêvajoyê em didin destpêkirin. Çiqasa zêdebûna endama bi ser me de bê, em ê heqasî giranî bidin ser perwerdê û em ê heqasî giranî bidin ser şervana. Xwestekê me, daxwazê me ji hemû gelê Kurdistanê ku li vê pêvajoyê xwedî derkevin, xwe tevlî perwerda bikin. Encex em karibin bi li pêvajoyê wiha xwedî derkevin. Şervan yan jî eskerek gereke destpêkê xwe perwerde bike di hemû mijarê jiyanê de ji bo karibe di sahê pratîkê jî de bi cewabeke layiq be. Em wiha nekin em nikaribin ne layiqî şehîda, ne layiqî gel û ne layiqî serokatî bin. Ser wê esasî em ji vê dewrê ji serkeftinê dixwazin.